Qanûnên çareseriyê lazimin. Ramazan ölçen. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku rêber Apo di 27 Sibatê de da destpêkirin, di qonaxeke girîng de ye. Bi gavên ku rêber Apo û tevgera azadiyê avêtên qonaxa yekemîn qediya. Di qonaxa duyemîn de lazim e êdî qanûnên têkildar werin derxistin. Li dewleta Tirk û desthilatdariya wê xwe giran dikin. Qonaxa herî krîtîk a ku pêvajoya aştî û civaka demokratîk gihîştiye, rewşa sermûzekarevanê gelê Kurd rêber Apo ye. Sermûzekarevanê gelê Kurd hêjî di şert û mercên azad de naxebite. Rêxistin û gerîla dixwazin statûya rêber Apo were diyarkirin û azad bixebite. Daxwaza gelê Kurd û hêzên demokrasiyê jî bi vî rengî ye. Rêber Apo jî di hevdîtina bi heyeta dem partiyê got, di şert û mercên heyî de êdî tiştekî zêde yê ku ez bikim tune ye û divê statûya min were diyarkirin. Ji bo pêvajobekê ji encamê tevî diyarkirina statûya rêber Apo, qanûnên azadiyê jî divê werin amadekirin. Rêber Apo tevgera azadiyê jî bi awayekî di çêkirina van qanûnan de lazim e aktiv kar bikin. Tê zanîn komîsyona li meclisê 18 Sibatê rapora xwe amade kir û ji meclisê re şand. Li desthilata AKP û MHP dixwazin ku hîn jî Kurd sebrê bikin. Di demekê de ku şerê li rojhilata navîn gur bûye û çembereke ji agir li dora Kurdistan û Tirkiye heye, ji gelê Kurd sebrê dixwazin. Dewleta Tirk hin jî dixwaze ji konjonktûrê sûdê werbigire û pêvajoyê ji demê re bihêle. Peyayên desthilatê yên wekî Hakan Fîdan û herwekî din, li wî alî û li wî alî digerin da ku konjonktûra herêmî sûdê werbigirin, heta bi İsraîlê re li hev werin û pêvajoyê biqedînin. Aşkereya ku revberiya AKP û Wezîrê Derveyê wê Hakan Fîdan bi hemû hêza xwe dixebitin da ku bi DYA û İsraîlê re peymanek dijî Kurd pêkbînin û peymana Lozanê ya nû biafirînin. Hewildanên dîplomatîkên Tirkiye bi awayeke zelal nîşan didin, eger li hevkirinek çê bibe, ew ê hegemonyaya nû ya DYA û İsraîlê li rojhilata navîn qebûl bike û di berdêla wê de wê daxwaz bike ku ev hegemonya li ser înkar û tunekirina Kurdan be. Daxuyaniyên weke em lez nekin, em li gorî pêşketinan tev bigerin, sebir lazim e ji ber vê yekê ye. Ger desthilatdarî di mijara statûya rêber Apo û qanûnan de gavan neavêje, wê demê pêvajo jî bi pêş nakeve. Madem em di qonaxeke girîng de ne û atmosfereke şer li herêmê heye, ji bo çi gavên pêwîst nayên avêtin? Ev rewş rêlber fikar û gumanan vedike. Heyeta Dem Partiyê herî dawî 27 Adarê li Îmraliyê bi rêber Apo re hevdîtineke bi qederê 5 saetan kir. Li gorî daxuyaniya ku heyetê par vekir, rêber Apo ra gihandiye ku pêvajo hêdî dimeşe. Rêber Apo careke din îşaret bi girîngiya çêkirina qanûnan û entegrasyona demokratîk jî kiriye. Rêber Apo dixwaze fikrên xwe rasterast bi civakê re par vebike. Her wiha di hevdîtinê de jî ev yek gotiye. Ji bo nêrînên min ên têkildarê pêvajoyê rast bên fêm kirin, xwe gihandina tevayiya raya giştî ez girîng dibînim. Çareseriya entegrasyona demokratîk li ser bingeha feraseteke civakparêz hatiye avakirin. Çareseriya xwe destpêre bingeha civakê jî demokratîkkirina avayiyên civakî bi awayeke tevayî û kolektîv datîne pêşiya xwe. Rayedarên dewletê li ser van daxuyaniyan bi devê Devlet Bahçelî dîsa peyamek da. Bahçelî di civîna koma partiya xwe de got, Bêyî were derengxistin lazim e qanûn bên çêkirin. Gotineke pêşiyên kurdan heye, dibêje xweş xwebere lê min ne bawer e. Bahçelî ji destpêka pêvajoyê ve daxuyaniyên erînî dide, lê gotinên wî jî nakevin pratîkê. Kurd, hêzên demokrasiyê hemû ji gotinê wê de tir gavên pratîk dixwazin bibînin. Ji xeyînê gavên pratîk ti gotin nexwediye giraniyekê ne ku bêhukmin. Îcar divê dema şer de lazim e dewleta Tirk wate û giringiyê bide terzê çareseriya rêber Apo. Rêber Apo ji destpêka salên 1990 ve dixwaze pirsgirêkê li ser zemîna siyasetê çareser bike. Dema ku bi awayeke azad derfetên wî yên xebatê çê bibin, wê pêvajoya aştî û civaka demokratîk bi lez bi pêş bikeve. Bi awayeke rastir pêk were û wê hemû kes ji vê yekê sûdê werbigirin. Ger Tirkiye dixwaze bi gelê Kurd re aştiyê pêk bîne, ev yek girêdayî vebûna deriya Îmraliyê ye.